Silav û hêviyên demên xweş ji bo temaşevanên demê li hevgihandina Kurdan Kurd Connection re diyarî ne. Bi wê hêviyê ku em Kurdan bigehîne ê ku serhatî û bûyerên li cîhanê diqewimin pêk biguherîn, Dexîlê Şemo ji vê rê ji Stûdyoya Dengê Amerîka li Washington DC dê digel we be. Bîneran di demê li hevgihandina Kurdan de vê carê me ev babet ji we re amade kirine. Kongresê Amerîkî çawa berê xwe dide te demokrasiyeta Tirkiye, Amerîka û bizava goran çi dibêjin li hember dirêjkirina demê Serokatiya Barzanî? Xortekî Amûdê rûdanên nexweşên bajarê xwe li hefteya borî dinirxîne. Vedîtina çareseriyê ji qelewiya zarokan re li welatên hejar. Festîvala filîmên li ser mafên mirovan ronahî xiste ser ferq û cudahiyan. Roja serxwebûna Amerîka çawa û kengî bû? Silavên dubare gelî bîneran. Kongresê Amerîkî ketiye xema serederiya hikûmeta Recep Tayyip Erdogan digel nerazîbûnên meydana Teqsîm li Estenbolê. Komîteya Karûbarên Derve ya Ewrop Asya ya Civata Nûneran di Kongresê Amerîkî de rûniştinek ji bo pênc şarezayan rêk xist. Komîteya Kongresê bawer diketin ku arasteya siyaseta derve ya Tirkiye li jêr hukmê Erdogan li deh salên borî aloz bûye. Kurd Connection li rûniştinê amade bû. Serokê Komîteyê Dan Rohrabacher got, Ji bilî ku pişt daye Rojava û rûkiriyê Rojhilat, Erdogan pişta Hemas digiritin û mafî didet Îranê bernama navokî bi dest ve bînitin û demokratiya welatê xwe jî lawaz dike. Ev ca divêt hikûmeta Serok Obama bizanitin ka hikûmeta Erdogan çend dostekî bawerpêkirî ye. Mass protests over local issues have shaken the Erdogan administration. ناڕەزایی سەرانسەری لەسەر بابەتێکی ناوخۆ، حکومەتەکەی ئەردۆغانی هەژاند. لە وەڵامی توندوتیژی و سەرکوتکردنی جودابیران، توڕەبوونی جەماوەری لێکەوتەوە. لەوەش خراپتر لایەنگرانی ئەردۆغان لۆمەی لۆبی جووەکان دەکەن و ناوەندە هزرییەکانی ئەمریکا تاوانبار دەکەن بە پیلانگێڕی بۆ خۆپیشاندانەکانی تەقسیم. سەرۆک وەزیر بە خۆی لۆبی تاوانبار کرد وەک ئاماژەیەک بۆ جووەکان. ئەندامێ دیموکراتê wîlayeta Massachusetts William Keating got، Li demê ku Serokwezîr Erdogan pesna tundiya polîsan bide tûnû bi eşkereyî û piştevaniyên xwe ji dijberên xwe cuda biketin, diviya hikûmeta Serok Obama hizra xwe bikete ve sebaret têkeliyan digel Enkerê. For this reason, I'm pleased that President Obama. لەبەر ئەم هۆیە من داوا لە سەرۆک ئۆباما و بایدنی جێگری و وەزیری دەرەوە جان کێری دەکەم بەرپرسانە ڕاگەیاندنی خۆیان بدەن و داوا لە حکومەتی ئەردۆغان بکەن هێمنانە وەڵامی ناڕەزایەکانی خەڵک بداتەوە. ئەوەی لە تورکیا ڕوویدا نەک تەنها جێی نائومێدییە، بەڵکو چاوەڕوانیش نەدەکرا، چونکە ژمارەیەکی زۆری خەڵکی کە لە هەموو توێژەکانی کۆمەڵەوە هاتبوون ناڕەزاییان دەربڕی. ئەمەش نیشانەی سەرهەڵدانی نەوەیەکی نوێی دیموکراتیخوازە لە وڵاتەکەدا. پێنج تایبەتمەندا شەهدەیی لە پێش کۆمیتەیا civata nûnerên Kongresê de Suner Cakaptayî çakiyên AK Partî berçav kirin bi taybetî yên aborî û bihêzkirina çîna navincî lê nerazîbûnên Teqsîm diyar kirin ew bi xwe bûwe qurbanî vê serketina xwe. The middle class that the party's policies have created. چینی ناوەند کە لە ئەنجامی سیاسەتەکانی پارتی ئاکەپە دروست بوو، ئیستا خەبات دەکات بۆ بەدەستهێنانی ئازادییەکان و سەپاندنی شێوەی حوکمڕانی. بۆیە بیردۆزی سیاسی هاوچەرخ ئەوەیە لە وڵاتی گەشەکردووی ئابووری، دیموکراسییەت بەهێزتر دەبێت و ئەمەش لە تورکیا بەدی دەکرێت و وەها پێدەچێت ئەم شێوازە سیاسییە بەم جۆرە لە تورکیا سەقامگیر ببێت. دکتۆر سونەر گوتە کۆمیتەیا یورپ ئیژا guhertina maka zagonê bi awayekî azadiyên medenî dabîn bike û bibe jêder û nimûne ji welatên diyên musulman re çareseriya û eger Tirkiye ev delîveya ji dest neda eve dê bibe hevbendekê Emerîka Washington şanaziyê pê bike. Balyozê berê yê Emerîka li Tirkiya gota Komîteya Kongresê vedîtina Şêweyekî peywendiyên di nêvbera piraniya desalatdar û kêmaniyên welatî de ew jî çareserî ye. Majority can rule in Turkey like in any other country. لە تورکیا زۆرینە دەتوانێت حوکمڕانی بکات، دەتوانێت فەرمان بە پۆلیس بدات یان یاسا دابنێت، بەڵام ناتوانێت کۆنترۆڵی کەمینەکان بکات. بۆیە دەبێت جۆرە پەیوەندییەک دروست بکرێت لە نێوان دەسەڵاتداران و ئەو لایەنانەی کە بەشێک نین لە حکومەت تاوەکو ئارامی بەرقەرار بێت. بالۆزی ئەمریکا یێ بەرێ لە تورکیا پێشنیازا دانوستاندنên نەڕاگەهاندنی yên حکومەتا ئۆباما digel حکومەتا ئەردۆگان دکە ji bo serrastkirina şaştiyan. Çunku li gora baweriya Balyoz Cifrî ev herêm di dîroka xwe ya nû de qet weka niha aloz nebûye. Tevaya şarezayên şehdeyî dayîn pênasîn bi rolê giringê Tirkiya kir lê Amerîka dixwastin ew rol ne li dijî binemayên demokrasiyetê be. Li sîhî meha şeş Xizîranê Parlemanê Herêma Kurdistana Iraqê proje yasayek pesend kir ji bo dirêjkirina demê serokatiya Mesûd Barzanî bo du salên dî. Layenên desthilatdar dibêjin mebest ji vê pêngavê çareserkirina aloziyên siyasî ne û pirkirina boşatiyên qanûnî û destûrî li herêmê. Lê layenên opozisyonê çi dibêjin? هیچ یاسایەک نییە نە لە یاسای سەرۆکایەتی هەرێم نە پەیڕەوی ناوخۆی پەرلەمانی کوردستان ڕێ بەدا بە ئەندامانی پەرلەمان یان ڕێ بەدا بە پەرلەمان هەرچی هەر ماوەیەک درێژ کاتەوە بۆ سەرۆکی هەرێم ئەمە خۆی بەخۆی کارێکی ناڕەوایە کارێکی نایاساییە تەنها بۆ ئەوەیە بۆ مانەوەی دەسەڵاتە هیچ بنەمایەکی یاسایی نییە. ئەمە ئەگەر ئاماژەیەکش بێت تەنها ئاماژەیەکە بۆ ئەوەی دەسەڵاتێک هەیە ئێستا لە حکومەتی هەرێمی کوردستان هیچ باوەڕی بە دەساودەستی دەسەڵات نییە، ئەیەوێت تەنها خۆی لەسەر دەسەڵاتە بمینێ بۆ قۆرخکردنی دەسەڵاتەکان و مافەکانی مللەت، بێجگە لەوە ئەمە ئاماژەیەکە، ئەمە خۆی پێشێلکارییە بۆ سازانی نیشتیمانی، خۆی سازانی نیشتیمانی هەر وشەی سازانی نیشتیمانی دەبێت هەموو پێکهاتەکانی پەرلەمان و فراکسیۆنەکان و حزبەکان بەشدار بن. بزوتنەوەی گۆڕان دژی تەنها درێژکردنەوەی کاتی سەرۆکایەتی یانی پەرلەمانیش؟ بەڵێ دژی هەموو نا کارێکی نایاسایین تۆ هەموو کارێکی بێچەوانەیەک بکە تەنانەت لەسەر لەسەر شەقامەکان ئەگەر یەکێ سەرپێچی یاساش بکە ئێمە دژی ئەوەین کە لێپیچ لێپێچینەوەی لێ نەکرێ بەڵێ کاری ناسایی ئێمە دژی کاری ناس نایاسایین لەبەر ئەوەی ئەمە لەباربردنی دیموکراسیەتە هیچ زەمینەیەک خۆش ناکە تەنانەت ئەمە سەلماندنە کە دەسەڵاتی سیاسی لە هەرێمی کوردستان لە تاقیگرنەوەی دیموکراسی دەرناچێ دیموکراسیەت بەرامبەر بەرامبەر دەسەڵات دەسەڵاتی هەڵبژارد. ئەوان تەنها بۆ ئەوەیە ماوەیان ئەوێ کات بکڕن بۆ ئەوەی دەسەڵاتی خۆیان بەکار بێنن دەستورێک تێپەڕێنن کە هەتا هەتایە خۆیان بەسەر مللەتا بسەپێنن. باشە کاک هانا قەیناکە بەسەر چاو بەڵام دوو شتم لایە دوو ڕاگەیاندنم لەلایە یەکێکیان ڕاگەیاندنی سەرۆکایەتی پەرلەمانە لەو مەوزوعەوە ئەوی دیکەش بزوتنەوەی یان وتەیەکی ئەرسلان بایزە دیسان لە ئەوەی باسی ئەوەی کە ئاگادارن ئاگادار نین ئەرسلان بایز دەلێ لەگەڵ پێش ئەمە پێشوەختێکە لەگەڵ کۆمەڵا کۆمەڵانی ئۆپسیۆن کۆبووتەوە یەکێک لەوانە کاک نەوشیروان مستەفا ڕێکخەری گشتی بزوتنەوەی گۆڕان و دەشلێ کە ئەگەر هەندێ لایەن بە دوو ساڵ ڕازی بن کاک نەوشیروان ڕازی بوو بە چوار ساڵ. زدا بونەریتێکەیە دەسەڵات پێشەوەی بیەوێ هەر یاسا هەر کارێکی قێزەوەن بکا سەردانی لایەنی ئۆپۆزسیۆن ئەکەن بۆ ئەوەی پاشان دوای ئەوە کۆمەڵێ قسەی بۆ هەڵبەستن ئەمە بینیمان لە ئاشتی هەورامی ڕوویدا ئەمە دووەمیان لە ئەرسەلان بایسە کە ئەڵێت گوایە ئەم ئەم قسانەی کردووە. بەڵێ بزوتنەوەی گۆڕان ڕا لە ڕاگەیاندنی خۆی ئەمڕۆ باسی لەوەی کرد ئەوان ڕازین بەوەی ڕازین بەوەی جارێکی تر سەرۆکی ماوە بەسەرچوو مەسعود بەرزانی خۆی بتوانێت کاندید کاتەوە لە حاڵەتێکە ئەگەر دەستور بگەڕێتەوە بۆ پەرلەمانی کوردستان هەموار بکرێ پاشان ڕیفرۆندەمی لەسەر بکرێ بە تایبەتی مادەی 60 و 65 مادەی 65 حەزەکەم زۆر لەسەری ڕاوەستین زۆر ترسناکە لە پەیرەو پەرگرامی لە پەیرەوی ناوخۆی پەرلەمان هاتووە کە 72 دەنگێوێ زۆرینی دەنگێوێ بۆ ئەوەی متمانە لە حکومەت بسەنێ لە کاتێکە زۆربەی دەستورانی جیهان تەنها 50 لەسەر 100 زائیدەن یەکێوێ بەڵام ئەمان 72 ئەندامی ئەوێ بۆ ئەوەی متمانە لە حکومەت بسەنێ بەرامبەر بەوەی دەسەڵاتێکیان داوە لە ڕەشنووسی دەستوور لە مادەی 65 حکومەت سەرۆکی هەرێمی کوردستان ئەتوانێ هەر پەرلەمان دابخا هەموویان بنێرێتەوە بۆ ماڵ ئەمە خۆی بۆ خۆی مادەیەکی ترسناکە نەبووە بەڵێ ئەنجا بەڵێ ئێمە بزوتنەوەی گۆڕان داوای ئەوەمان کرد هەموار هەموارکردنەوە بکرێ بگەڕێتەوە پەرلەمان هەموار بکرێ نەک تەنها تێبینی لەسەری بدرێ هەموار بکرێ پاشان بکرێتە ڕیفراندۆم ئەوکاتە ئەتوانێ سەرۆکی ماوە بەسەرچوو جارێکی تر خۆی هەڵبژێرتەوە بە چوار ساڵی تر. بەلێ بینەران و دبەرسڤا پرسیارەکێدا سەبارەت درێژکردنا دەمێ سەرۆکاتیا بارزانی، پەیڤدارا وەزارەتا دەرڤە یا ئەمریکی جەن ساکی گوت، ئەمریکا پشتەڤانیێ لە هەلبژارتنێن ئازاد و دموکراتیک دکە وەکا مافێن بنەماییێن گەلێ کورد û em bi hîvî ne hilbijartinên serketî yên perleman û civatên parêzgehan jî li meha neh Êlûnê bêne kirin. Ev gotina peyvdara Wezareta Derve ya Emrîkî bû. Wê got jî em piştrast in ku perlemanê herêmê dê guh bide xem û nerehetiyên gelê Kurd. û destûrê herêmê û hilbijartinên serokatiyê êkla bike. Li heftiya borî jî bajarê Amûdê yê Kurdan li Rojava bû meydana şerê Kurd û Kurdan û çend xort hatin kuştin. Gelek Kurd riştina xwîna wan xortan bi birakujiyê nas dikin û ditirsin ev berdewam be yan dubare be. Xortekî Amûdê mêvanê bername legel Rûdawekan bû li Dengê Amerîka û rûdanên nexweşên bajarê xwe wesa vedigeritin. Li piştî rejîm derket ji Qamişlo ew ji mentiqeyê Kurdî Kurdistanê Sûrî PYD û partiyên Kurdî xwe hazir kirin bi rastî ji bo ev cihê vala dagirin yanî li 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 mentiqeyê lê mixabin ew balansekî newekî ji balans nebû li nav partiyên Kurdî Partiyên gelek kurdî jî bi wek gotî bi bi xîlafatên tarîxî hatin girêdan û karekî bi rastî ne yanî karekî weke gotî wek dibêjin bi îngilîzî proxy war yanî karekî dikirin bi rastî karek siyasî wekû her yekî û partiyên ku pê ve girêdan bi esil bi rastî mixabin Yanî her du alî jî bi şêwakî wek gotî dûrî ji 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 mesela kurdî û dûrî jî ino ino dûrî ji ji waqeyê ana yê gol gol Sûrî çêdibê kar kirin. Etrafên xwe wek gotî ji derve jî kar kirin. Yekî ji wana jî kesên kurd yê bi opozîsyona Sûrî hîn Balans nîne li nav li nav li nav partiyên kurdî. Hîn hîn wek gotî îro em em li Dêrikê dinerin, Dêrikê bûwe wekî meqelekî xurt ji bo PYD'ê. Li aliyekî dî em dinerin meselen li Amûdê partiyên dî xurttir bûn lê belê PYD'ê bi çek çû wir yanî xurttir bûwe. So ez ne gelkî dinerim li vê axiftinê û rast e. Lê di wextekî dî jî em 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 ditirsin ku bibe kantonat, bibe bi teqsîm bibe li mentiqa bi rastî li nav li nav çi her parçeyek her part partiyên kurdî û çi seytera wan e. Weka wekû îro do tîfaqiyekî çêbû dibêjin li ser masayê rûniştin li Qamişlo tîfaqiyekî mebdeî çêbû ku çek derxin ji ji Amûdê. Bikişênin, lê belê çek maye li Qamişlo, ev tişt belkî li Qamişlo jî siba çêbe. Rewşê ke êste li Kurdistanî Sûriya da dirûst bû, bi ray cenabê çi cure rengdaneweyekî debê, çi cure kardaneweyekî debê li ser peywendî nêwan Hewlêr û Qendîl? Ême bi biraya min de hel wê bê ji Hewlêr û ji Qendîl. Mixabin berî demakî rûniştinekî roşenbîrî çêbû li Hewlêr. Kesê çûn Hewlêr, kesê ku tijî dijî wekû gotî mueskerî pkk bûn, kesê ku nêzîkî partî bûn. Ta êsta ez dibînim Qendîl û Hewlêr hîn hîn wekû gotî dewrekî baş nelîstin di vê meselê ji bo mesele pev yanî jêv pên. So ez dibêjim Hewlêr divê bi rastî rûnin bi Qendîl re, divê dezgehê kurdî ya bilind Vegerê bi kar bike çiku heta êsta dezgehê bilind bi rastî wicûdekî wêna ne eskerî û ne siyasî wek gotî tiştek baş e bes tiştek pêk naanîn ta êsta. So Hewlêr û Qendîl wextî ku lev rûnin tişta pêk pênin bi rastî hingî em ê em ê karin bêjin partiyên kurdî yê li Sûrî jî wê baş vegerin wê bi hev re rûnin. Mixabin ew xwe girêdan bi van yanî ew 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 yanî îstîqlaliya qerar em dibêjin baş e bira kurd nêzîkî hev bin bes em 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 nikarin ev tiştê kevnare em bênin û em şer bikin ana li Sûrî. Vêca hewdê Hewlêr û Qendêr kengî ew xwestin bi rastî lev rûnin wê kurdê Sûrî jî lev rûnin wê mesele sax bibe. Temaşevanên hêja ez hêviya saxî û silametiyê ji we re dixwazim ji zarokên we re. Diyar e qelewî jî li van salan li vî serdemî bûye nexweşiyek ku xelk li çareseriyan digere. Qelewiya zarokan li her cihekî heye. Heta li welatên hejar jî wê karîgerî heye li ser xelkê dahatê wan kêm û dahatê zêde jî, feqîr û dewlemenda jî. Lê vekolîn diyar dikin ku qelewiya zarokan niha li van heyaman, li van salan pitir li nav civakên feqîr û hejara de peyda dibe. Vekolîneka nuh ne bes li encaman digerê belkû li çareseriyan jî. نێوەندی کۆنترۆڵکردن و ڕێگاگرتن لە نەخۆشی ڕادەگەیەنێت، لە ماوەی 30 ساڵی ڕابردوودا ڕێژەی قەڵەوی لە نێو منداڵانی ئەمریکا دوو هێند بووە. لێکۆڵەران دەڵێن ئەمەش بە تایبەتی کاری کردووەتە سەر کۆمەڵگا هەژارنشینەکان، لێکۆڵینەوەیەک هەژاری و قەڵەوی بەیەکەوە گرێ دەدات. Encama em gehiştînê ew e, zarok li rendekên hejar pitir egera qelabûnê heye hevber digel zarokên rendekên pitir dewlemend. لێکۆڵینەوەیەکی دیکە نیشان دەدات ئەو منداڵانەی خۆراکی پێویستیان بۆ دابین ناکرێت و گەشەسەندنیان خاوە زیاتر دووچاری کێشەی قەڵەوی دەبنەوە. ئەگەر منداڵێک کێشی زۆر بێت دەشێ هێشتا خۆراکی پێویستی نەبێت و ئەمەش دووچاری کێشەی زیاتر و دواخستنی گەشەپێدانی دەکات. بارێ دوولایەن ئەوە کێم خوارن لە وڵاتان ول دیفرا لە مالباتان دروست بت. ئەڤجا زارۆکیان خورت بەژن کورت دبن لێ دیسان ڕەنگە ئەو قەلەو بن. ڤێ ئەنجامێن خراپ هەنە ژ بۆ نەخۆشیا شەکرێ و نەخۆشیێن دلی یان نەخۆشیێن کوژەک. تەنانەت ئەو منداڵانەی کە خۆراکی پێویستیش دەخۆن بۆی هەیە دووچاری بەدخۆراکی ببن ئەگەر خۆراکی باش وەیان پێویست نەخۆن. ڕێکخراوی سندوقی دراوی منداڵانی سەر بە نەتەوەیەکگرتوەکان و ڕێکخراوەکانی دیکەش هەوڵی کۆکردنەوەی پارە دەدەن بۆ گەیاندنی خۆراکی پێویست بۆ نزیکەی 165 ملیۆن منداڵ کە کێشەی بەدخۆراکیان هەیە. بەرنامەکانی دیکەش هەوڵدەدەن چارەسەری کێشەی قەڵەوی منداڵان بکەن. لە وڵاتەیەکگرتووەکانی ئەمریکا بونیادی ڤێرجینیا بۆ تەندروستی گەنجان هەوڵدەدات قەڵەوی منداڵان لە ناوچەی ڤێرجینیا نەهێڵێت بە دابینکردنی یەک کاتژمێری وەرزش پاش کاتی خوێندن. ڕێکخراوەکە دەڵێت ئەم هەنگاوە دەبێتە خوو بۆ تەواوی ژیانی ئەو منداڵە. ئارمانجا me ew e zaroka bilivînin, pitir zever bin, wan fêrkîn çawa xwarina baştir bixwin û çawa berpirsyar bin ji saxlemiya xwe heta saxlem û dirêj bijîn. وەرزشکردن یارمەتیدەر دەبێت بۆ باشبوونی منداڵ لە خوێندنیشدا. ڕاپۆرتی ئەم دواییانەی ئینستتوتی نیشتیمانی تەندروستی نیشان دەدات زیادبوونی جموجۆڵی جەستەیی منداڵ نەک تەنها کێشی کەمدەکاتەوە، بەڵکو لە وانەکانی بیرکاری و خوێندنەوەشدا باشتریان دەکات. هێرۆ زەنگەنە، دەنگی ئەمریکا. تەماشەڤانên delal çarî meha heft roja serxwebûna Amerîka ye. Roja niştîmanî û bêhnvedanê ye. Kongresê li dûy meha heft biryara serxwebûnê ji Brîtanya pesend kir lê li çarî heft kongresê ragihandina serxwebûnê derxist. Erê eva li çi salê bû? 1776 ê, 1767 ê yan 1787 ê? Berî em bersiva vê pirsyarê bidin, me raportek ji Festîvala Salane ya 24 ê ya Filîmên Taybet bi Mafê Mirovan ve heye ku li bajarê New Yorkê hat kirin. Tê de 20 filîmên nuh ji welatên cuda cuda hatin nîşandan. Naverokê filîman li ser mafên jinan, ên kêmaniyan, kêmendaman, hevcinsbazan û dadweriyê û herwesa tîrora siyasî û aborî bûn. Ev xelkê rêzê rawestaye li benda dîtina fîlmê 99%, The Occupy Wall Street Collaborative. Ev fîlme çîroka biserdagirtina xelkê Amerîka ye bi ser navenda diraviya welat li New York sala 2012 ku serhat û çîrokeka taybet e. Li Festîvala Fîlmên Human Right Watch nîşandana vî core fîlmî Ne gelek tiştekî normal e û harîkarê derhênerê fîlmî Aaron Aites dibêje, Her kesekê ku xwestiba dişiya pişikdariyê di fîlmî de bike. Me hizir kir bi rêka dengên cuda cuda û bîr û bawerên xelkê cuda û dîtinên şahidan em ê bigehîn armancên baştir. Dirûşm û peyama pitir ji nîva fîlmê di îsal ev e ku mafê jinan berîva jî kiryar û edet û kultûrên kevnar in. Wekî pêkînana hevjîniya li temenê zaroktiyê. Di fîlmê Tall as Baobab ku li Senegal hatiye çêkirin, keçeka genc bi zavê dike ku rê bigire da ku xwişka wê 11 salî bi zaroktî mêr neke yan ku ew neête firotin bo jiyana hevjîniyê. Yek ji fîlmê di Başûra Asyayê fîlmeke bi navê My Afghanistan, Life in the Forbidden Zone. Derhênerê fîlmî tevaya vîdeoyê ku xelkê gundî bi mobaylê xwe girtine li demê tundûtîjiya kom kiriye ser hev û ew çîrok kiriye fîlm e. Fîlmê dîtirê Asyayî fîlmê Camp 14 Total Control Zone e ku çîrok û serhatiya jiyana Shine Dong Hyuk rave dike ku ew li vê kempa bendîgehê li Koriya Bakur hatiye ser dinyayê û fîlm ramanê ji zordarî û birsiyetiya di nav kempê de dike. Û evê yekê wele dayik û zarok û babên di nav kempê de kiriye ku hevdu bixapînin. Ji ber bicergiya di vî filmî de derhênerê bernameyê xelatê Nestro Almendros wergirt. Rêveberê festîvalê Can Biyagî dibêje yek ji filmên ku herê bi dilê wî bî filmê Feral Assistant bî ku behs dike ku çawa harîkariya diraviya navneteweyî neşiya carekî tir welatê Heytî ava bike piştî ku li sala 2011 ber erdhejîneka pir mezin ket û bi tevayî wêran bî. Bi rastî filmekî hêja ye bibînî ka çawa parê NGO û parê civaka nêvneteweyî ji van hemû wêrankariya re wesa korane û bi rêkên ne rast têt xerckirin û hinek cara ziyanê digehîn te xelkê. Lê hemî filmên festîvalê ne hindiyek balkêş in. Filmek bi navê The Parade yê Serbia hate belavekirin ku çîroka desteyeka hevcinsbazan e û dixwazin rêpîvanekê bo berevanîkirin ji mafê xwe li welat rêk bêxin di ser hindê re ku ev cor xwenîşandan û rêpîvane li welat berbendkirî ne. Festîval heta 23 mehê tête domandin. Fatê Sindî, Dengê Emrîka. Bîneran bersiva pirsyara me ka roja serxwebûna Amerîka li çarî meha heft li çi salê bû, 1776ê, 1767ê yan 1787ê? Bersiva rast ya yekê ye. Li sala 1776ê Amerîka serxwebûna xwe ji Brîtanya ragihand. Belê bînerên hêja hûn dikarin bernama me û çendîn raport, vîdyo, gelêrên wêneyan, hevpeyvîn û babetên dî li ser malperên Dengî Amerîka yan Dengê Amerîka temaşe bikin. Facebooka bernameyê Kurd Connection e. Êmela me jî kurdconnection at voa news dot com û heta heftiya bê Dexîlê Şemo û stafê demê li hevgandina Kurdan hîvya xweşî û silametiyê ji we re dike.